Evara xoş bînerin Çarpel Medya em carekî din bi bernameya Medreseyên Kurdistanê destxist ya jî xweşnivîs û keşkûlê bi we re ne di vî beşî de em ê beşa dudiya ya destxetên Qur'anê ku kêm mabûn em ê temam bikin. Hûn ava nêzîkî mehekî navberê de borî ji ber ku roja me de cejna Remezanê bû ji bo wî me nekariye em çê bikin. Em mehekî ya ji çend hefte direngman lêborîna xwe dixwazin. Belê birêz Ziya Avcî dê di vî beşî de jî ew derên ku kêm mabû ew ê behsa wan bike, em ê vî bernameyê wî temam bikin. Belêkek Ziya Avcî tu bi xêr ser ser çava hatî. Spas, gelek spas dikim. Denkî? Berê Ziya Avcî belê dengê te baş tê. Wek ewk normal me du hefte direng xist ji ber ku kete dema cejna Remezanê. Em ji bo wî me ji bînerên xwe lêborînê xwest û beşa dudiya em ê beşa ku kêm maye em ê wana temam bikin di vî bernameyê de û hema yekser dibêjim kerenke ege gotinê te dinê jî hebin pêşî de em wî jî bêjin paşê derbasî bername xwe bibin. Kerem. Belê gelek spas silavê gerim li bînerên hêja û spas ji bo Çarpel Medyayê carekê din ku ev firset ji me re amade dike ku em carekê gelek kêja û goşeke bi qîmet û bi qedir bilind a ji dîroka gelê Kurd ku mijareke serê xwe ye û mesela medreseyan, mesela destxetan û mesela perwerde li Kurdistanê de kêmasî bi Kurdî be jî em bi bînerên hêja re parve dikin. Bêguman em ne bi sporê wê mijarê ewn lê em wergerê wan destxetên ku bi sedan heta hezaran destxetên ku di desta hene kesên hêja ê wek Seydayê Mehmed Alî Qeredaxî ku ji cihê peyda kirine û ez amadekarê wan ê kurmanciyê me. Yani ez bûya we dixwazim carekê din bi bînerên Çarpel Medyayê re parve bikim vê agadariyê. Belê cara din me hejde Qur'anên destxet yên ku ji aliyên xet spehî nivîsên ya jî xweşik nivîsên Kurd ve ku hatine amadekirin me pêşkêş kiribû û di van destxetan da bêguman wek parakende gelek ev Qur'anên destxet hene ku li ser wan agadarî hatine danîn. Lê li vir me nexwest ku em gelek fireh bikin. Beşa din da me behsa hevde hejde destxetan kiribû. Beşa hanê da jî em ê behsa sêzde çarde Qur'anên destxet bikin. Ev Qur'anên vê carê ên destxet yê ku em ê behes bikin ew di sala 2009 da sala 2009 da li Rojhilatê Kurdistanê bajarê Seqizê pêşangeha wan hatiye vekirin û Seydayê Mehmed Alî Qeredaxî di wê pêşangehê de ew Qur'anên destxet yên ku bala wî kêşaye berhev kirine û salê nivîsandina wan ji alî ve hatine nivîsandin û navê wan Qur'anên destxet yani xwediyê wan ku ve navê xwe jî ku em bêjin li wê Qur'ana destxet kiriye em ê behsa wan kirin. Lê beriya em derbasî danasîna wan çend Qur'anên destxet bibin ez dixwazim yek çend gotinan di
ku mijara me vegere dayiye perwerde de Kurdistanê da perwerde çawa biye yani medrese em zanin ku piştê ku işte İslamiyetê medrese em bêjin ketne nav Kurdan. Lê gelo beriya İslamiyetê di nav Kurdan da perwerde çawa biye. Bi çawan hatiye kirin. Mixabin tiştên ku beriya İslamiyetê divî warê da hatine kirin tu qasê ku ez zanim, qasê ku ez jê agahdarim malûmateke zêde divî warê da di destê me de tune. Tiştê ku nivîskî. Belkî devkî hinek cihan tiş hatibine gotin. Li tinê tiştek em ew dikin, tiştekî em dibînin ku perwerde her berdewam biye, perwerde her hebûye. Eca çi em bêjin piştî İslamiyetê bi navê medreseyan di avahiyên ku ew medrese jî ra têgotin di wan da hatine kirin. Yan jî beriya İslamiyetê ku em nizanin û çawan biye lê em zanin ku perwerde hebûye. Mesela em yek misal dixwazim li vir bidim. Herodot di dîroka xwe da ku neh kitêbin di kapîtala not çaran heya sad sisiyan û behsa medyan dike. Dibe ku yekê navê wî Deîkusê kurê Pehraortes dibe û qazî bûye. Yani wek hakim em dikarin jî rabêjin. Gelek wergeran de milînerî ku em bêjin gotina qazî bikar. A Soranî da jî a Tirkî da jî gotina qazî yani dadwer yani em dikarin jî rabêjin. Dibe 520 sal beryana yani em bêjin Herodot berya miladê salê 400 da bibe teqrîben dike 900 sal berya miladê dibe ev kesê qazî û li medyayê îqtidarê girt desthilatê girt destê xwe ew dewra ku wî desthilatê girt destê xwe dewreke gelek tevlihev bû, rewşa medyan gelek xirab bû û wî Ekbatanê, bajarê Ekbatanê yani Hemedana niha ava kir û bi vî avayê medyan birê vebir. Yani ji bo çi ez behsa wê dikim? Yani kesek ku qazî bi meheqqaq dibin perwerdeyekî de derbas biye. Yani ev ji me ra îspat dike ku wextê medan da jî perwerdeyekî gelek em bêjin seviyayê em nizanin çünkü belge destê me de tune tiştê nivîskî destê me de tune ku em fireh behs kirin. Lê ev nav tinê bi me dide zanîn ku û perwerde hebûye em bêjin. Yani perwerde ew jî em bêjin perwerde hiqûqî yani kesekî ku qazîtî bike dewrê da çi ye meheqqaq perwerde hiqûq belkî îdarî jî de. Belê yani bi Kurt bixwaz ez bi Kurtî wî bêjim. A dudiyan piştî İslamiyetê ku piraniya Kurdan em bêjin di nav salan da em bêjin di nav 100 salan da di nav em bêjin belkî heta 1000 salan da piraniya Kurdan ku dînê İslamê qebûl kirin ew kitêba İslamê Qur'an kitêba pîroz em bêjin metbeet tune tiştek tune çi dikin bi dest em bêjin zêde dikin. Yani cardin seydayê me, alimê me, zanayê me kesên derketiyên medreseyan, kesê ku di medreseyan de perwerde dîtine çi dikin ji bo ku milletê Kurd ku muhtacê em bêjin kesê milletê derdûrê xwe nebe û çi dikin Qur'an bi dest xwe dinivîsin. Eca divan nivîsandinan da em bêjin ne tinê em bêjin nivîsandina Qur'anê senetek jî icra dikin. Yani seneteke gelek hêja gelek girin ku mixabin me bernameya din da jî behs kir ku heta niha bavekî bi ser û berî em bêjin lêkolîn li ser nehatiye kirin. Yani mesela xweşik nivîsî, spehî nivîsiyê em behsa wî dikin.
و yani mesela hattatiye binaver kedin. Hatta neha bu avayaki bir seruber, bu avayaki em bejin ve kitap و vivale da qase ku ez jî agadarım, cardin ez deriyekî vekî derim. Bu avayaki seruber ew natekirin. Lêkolîn natekirin. Hêvîdarim ji vir şûna vivale da lêkolîn çi bi hebûnên Kurdan û berhemên seydayê mênî hêja û em bêjin em rayxine berçak û em pê îftixar bikin bêjin ku me jî di vî walê da vê kiriye. Ev yek a diyan di Kurdistanê em bêjin ew kesên ku İslamiyetê qebûl kirine vê kirine. Ama milletê Kurd hemû ne em bêjin İslamet dervê em bêjin Yarsanî hene, Êzidî hene, Xristiyan hene, di hemû em bêjin hejmar hene kêm bi zêde jî bi. Em bêjin mesela ez nizanim yani gelek merak dikim min belki dîtiye jî du kitêbên dînê Êzîdiyê hene. Mishafa Reş û kitêbê Cilwe. Ez yani duî qenaetî de nenim ku ev giringiya ku bi vî awayê em bêjin zêdekirina em bêjin Qur'anan bi destxetê xweşik bi neqiş ku ev her du kitêbên han ku ew yani hat bine zêdekirin. Yani ez wisa yani agayî qurban min wisa. Em bêjin Mamostayê êzdiyan dibêjin hemî devkîne. Yani nivîskî zêde ew kêwantine te bi devkîne. Medresê wan jî ew kê wan jî perwerdê wan jî devkîne. Belê ama ev her du kitêb nivîskîne jî. Belê. Mishafa Reş bu kitêba Cilwe nivîskîne jî. Mesela kitêba Yarsanan serencam ew jî ez nizanim yani çiqas em bêjin ev senetê da hatiye ew kirin îcra kirin ez jî nizanim. Belê yani me xwest ez wan ewan em bêjin wan agadariyan û hinek agadariyê din beriya ku em derbasê bernameya xwe esî bibin. Ve em tiştek zanin ku li Kurdistanê mîrên Kurdan, mîrektiyên Kurdan gelek giringî li perwerdeyê dane. Gelek giringî bi kitêbên muqeddes û dervê wî jî dane. Em baş dikin. Yani mesela em wextê li Merwaniyan dinerin yani di çerçûve dewleta Merwanî da em lê dinerin bi dehan em bêjin nexweşxane tıbbî hene em bêjin zanîngehê tıbbî hene. Em wextê ku em bêjin wek mîsal dibêjim em bêjin wextê Alparslan em bêjin tê em bêjin li Kurdistanê dilê dinerî Alparslan ku ew qas metih dikin ew qas dertexîne ewan kesekî analfabet biye. Nexwenda biye yani. Nexwenda biye. Wextê ku em li mîrê Kurdan dinerin hemû em bêjin alîkarî kirine, xizmet kirine û dibistan vekirine, medrese vekirine û wek maddî manevî mil dane ber van karan. Û bi xwe jî fêr bûne, bi xwe jî dersa girtine. Belê. Min got bi xwe jî fêr bûne wan tişta hem li ba xwe kirine û bi xwe jî fêr bûne belê. Belê. Em bêjin Alparslan hocam. Bu vasıta em bêjin wezîrê xwe nîzamên milk tişmeşandiye. Bu xwe kesekî analfabet biye. Ecatül halê dirarî dertexîne asîmana nizam çi. Yani mebesta min çi ye? Mebest ew e em geleke li hebûnê xwe xwedî derkevin. Wextê ku em lê xwedî dernekevin û di halê me em bêjin wa parakende her kes xwe ra li ew ê me xwedî derkeve û dijî Selaheddîn Eyyûbî jî xwedî derkevin, Seîdê Nûrsî jî xwedî derkevin, nizanim kî jî xwedî derkevin û em ji me ra wek gotina nav xelkê da tê gotin em pişta stûyê xwe xwarandin dimînin. Belê. Min xwest ez hêvîdarim ku min serê bînerê hêja neêşam. Wan çend gotina min xwest ez we ra parakim. Niha em ê derbasê ew ê bin, derbasê Qur'anên destxetê ku divê bernameya me de hene. A yekem ku a ev e bi navê Qur'ana destxet a Seydayê Xonsirt. Seydayê Xonsirt yani ev Qur'ana destxet bi vî navê hatiye û kirin.
Ücab pîvanaya ve Kur'an'ı 12 santim û dereceya beriya wî 7 santim nîve cilda wê bi gulên spehî hatiye neqişkirin. Yani ev derdora wî tabî di wêneyê de naxwî. Hatiye zirkeftikirin, yani bi ava zêrê hatiye û kirin. û her du rûpelên destpêkê Qur'anê zirkeftikirîne naberasta wan bi heşt gûşekî bi ava zêrîn hatine nexişkirin. Belê di dawiyê de jî dem bêjin hatiye nivîsandin ku ev Qur'an di sala 1222 koçî û 1807 zayînî de û ew hatiye nivîsandin û navê Qur'anê ku me got bi dawiya evê de dawiyê de ku dawiya destxetê de hatiye dibe Ebulqasem el Hüseyinî ye navê ew ê, navê kesê ku nivîsandiye û bi gelek di nivîsandina nîşanê hez û cüziyan bi gula zêrînî spehî rengkiriye dibe û piştî wî jî dibe hinek cihê wî ew têk çûne hinek cihê wî bêguman ev nusxeya ku em dibînin ev ê destpêkîne belkî dûrda tiştek ew nebiye û belê agahiya Kurd ku li ser vê Qur'ana destxet em bidin û ev e. û em ê derbasî Qur'ana ducan bibin wê ev jî belê ev e. Dibe navê wî Qur'anê jî Qur'ana Mihemedê Kurê Mehmûd Sultan e. Yani ev Qur'ana han û dibe ev Qur'ana destxet jî yek ji wan Qur'anên di pêşengeha Qur'anan ya meha Remezana sala 2009 da li bajarê Seqizê hatiye nîşandan û ekme ku destpêkê de behes kir pêşengeh çêdibe ev yek ji wan Qur'anan e ku di wê pêşengehê de em bêjin hatiye pêşkêşkirin. Dibe cildekê wê Qur'anê ya ji postê heye pîvana wê 11 û 9 santim e bi xetê nusxî ya navendî hatiye nivîsandin. Dabê ev niha çiqa wextê me tune ku em behsa wan em bêjin xetan bikin û xetên cora cora hene ji xwe ne mijara me jî mijara ku îro em ser sedkinin mirov dikare em bêjin bernameke taybetî li ser wan bêjin navê wan xetan ew çêke. Têde zêrkeftî xemil nehatiye kirin. Yani xemil nehatine kirin têde em bêjin zêdetir di evê destpêkê de bi hibra reş sûr hatiye nivîsandin. Nîşana sûretan îşaretên tecwîdê bi hibra sûrê vekîlî ya bi ser porteqalî ve hatiye nivîsandin. Dawiya wî de jî sala nivîsandina wê kevşkiriye lê ji alî kî ve hatiye nivîsandin em nizanin sala hezar em ê tenê mîladî bixwînin yani zayînî 1806 da ev Qur'ana han hatiye nivîsandin. Evet, yani ev destxeteke ku sala 1806 da hatiye nivîsandin. Qur'ana sisyan navê wî Qur'ana destxeta Allahverdiye ev dibe pîvana wê Qur'ana destxet 25 û 18 santim e. Yani dereceya wî 25 bereya wî 18 santim e. Cilda wê porteqalî çermê qehweyî ye. Ew cild tabî li vir naxwî. Yani bûava cild kirine yani bi çermê cild kirine bi çermekî qehweyî. Cilda wê kevin bûye binê wê diriya ye bi xetekî binî hatiye çêkirin. Yani ew hinek per di binî da em bêjin zeliqandine ji bo ku ji hev nekeve. Ev jî di sala 1817 da bi destê Allahwerdiyê Kurê Ferhat Elî Begê Sineyî hatiye nivîsandin. Yani em dibînin ku
میرکتیا اردلاندا کو سرک باجار وان سنه لور hatta nivîsandin kesê nivîsandiya Alawiyeddî Kurê Ferhat Elî Bege Sileyî ye. Çarçûveke zêrînî ji bo rûperan hatiye danîn. Destpêka wê Sûreta Fatihe rûpera yekem a Sûreta El-Beqere û Sibehî hatiye zirkefî kirin. Belê ev jî bi xetê selîsê hatiye nivîsandin. Yani bi xetê selîsê hatiye nivîsandin. û wê ca Alawiyeddî Kurê Ferhat Elî Beg yani êku vê nivîsandiye yani dibe 26 çirya pêşî 1817 zayînî da yani dibe 1232 koçî û dibe bilez ji ber xatirê birayê Xidr Axayê Koyî nivîsandiye. Yani dixuye ku evî ji kîra nivîsandiye ev agahî jî li ser vê Qur'anê destê me de heye. Belê ewa me yê çaran Qur'ana destxet a Mihemedê Baneyî ye. Bane em zanin ku bajarokekî Rojhilatê Kurdistanê ye. Vêca ka melumatê ku li ser vê destxetê Seydayê Mehmed Elî Qaradağî berhev kirine çi ne ku min jî kurmanciya wî amade kiriye. Em ê bi bînerên xwe hêjara parve bikin. Dibe ev destxet jî şûnewarê spehî nivîsekî Kurd e. Lê mixabin baş nehatiye hildan, wekî pêwîst nehatiye parastin. Destpêkê de Sûretê Fatihe tê de tune yani hinek sûret jê ketine dilopan em bêjin para xwe jê wergirtine ber dilopan ketiye. Lê dibe yani bi ser van ketira ber dilopan jî ew hibra kopê hatiye nivîsandin berav nebûye. Dixuye ku bi hibra tabiî ku em bêjin av nikare tesîr lê bikin bi hibrek yani mürekkebekî wisa hatiye nivîsandin. Nehatiye zêrkefî kirin. Bi hibra reş û bi xetê nesexê hatiye nivîsandin. Em vê jî zanin ka bi çi xetê hatiye nivîsandin. Navê sûretan bi hibra sor hatine nivîsandin ve nivîsê wê navê xwe, hûza xwe, qebîleya xwe û gelek bavekî dirêj û mixabin bi Farsî nivîsandiye û em bêjin wextê çapê de em ê bidine nîşan lê li vir tenê ev bes e ku em melumatê li ser vê Qur'ana destxet bi bînerên xwe hêjara parve bikin. Belê em ê derbasê Qur'ana pêncan bibin. Ev jî Qur'ana navê wê jî daniye Qur'ana Elî Rehmet Abadî. Ev Qur'an bi xetê nesexî hatiye xetê nesexî gelek bavekî spehî xweşik hatiye nivîsandin. Destpêk dawiya wê nemaye. Dixuye em zanin yani me çend car di wê wan bernameyan da behs kir ku mixabin çi felaket li Kurdistanê qewmîne beriya her tiştê hebûnê me yên wiha û em bêjin kitêb û yani ji Qur'anê bigire heta hemû kitêbên cure cure li ber wan pêlên êrîşên malxirabî, pêlên êrîşên dagirkel, îşgalker ku hatine ser Kurdistanê beriya her tiştê em ê hebûnê me yên wiha li ber ketine. û ev Qur'ana me a destxet jî mixabin li ber wê ketiye û lê hinek tişt jê filîtîne çarçûve dibe çarçûveya cotxet ji bo rûperan çêkire yani cotxet ji bo rûperan tabî li vir ewa me baş nayê xuya kirin. Dibe tefsîrekî Farsî jê raw kiriye û îca ji aliyê Elîyê Kurê mezherê Hüseynê Rehmet Abadî di sala 1831 de hatiye nivîsandin. Yani genelde 200 sal emrê wî heye. û wek ku me got gelek jî li ber diropan ketine belê. Belê bi Kurdî agadariya ku em ê
لسر وی قرآن پیروز بدن جی اوه قرآن دستخط و اوا ما آششان قرآن الشيخ سعيد جورة يعني بناوي قرآن الشيخ سعيد جورة لهات كرن جا امي آقادایی لسر وی کو سیدا دانه امي بینرین خوی هجارا پارو بکن evci derecevi 20 santime berayavi 18 santime yani dokuyor ku henek Kur'an gerek hacmi var küçükün yani henek mazının dibe cilde kanuya kesk ya zirkevti cerahatte çekirin o lisservi cildi nivisan de Kur'an-ı Kerim dezxet Şeyh Said Gevre lugunde her şeli Sala 1834 zayini. Yani Ali ki ve hatta nivîsandin, lüküleri hatta nivîsandin, sala nivîsavi. Ev tabii bu gerek mühim. Yani eğer rojak az kazım yani bıçak ev ambejim kevanaki ve kim ken gotan ambejim. Yani ev tişteme kemle ben kaydı tişte gerek yecane. Eğer rojak em hevidarın em hevineci em heviyakat tüccarcı em vandanakin. Eğer Kürdistan'da desra kete desti Kurdan bukha. Eğer khwa bukha breva bibin. Ev Kur'an-ı Han ben bejin ev malumatı ku em dedin. Dibine belge ku van berhaman van hebunan de ciheti da berhev bikin و ben parasın yani ev bu ve hususi gerek mühimin ev malumatı kuam dedin ev destxatçı bir başına hatiye parasın destbe ku davya ve nemaya o em bu kurti ev bikin de bir xalasya rupala davin a Kur'an'ı bir pinekas bir hatiye pinekirin guman tekirin ev ve pine nüvise ku ihtimala navi ve nüvizkare ve tariha nüvisandına ve kutbe serbe u dibe ev yani jeketiye le dibe rupale davida vakti ku me bahs kir ev malumat ku em dibejin jeketine de helak cihanda nave nüvizkare ve sala nüvisandına ve ce nüvisandına ve em bejin xelas bune ve dokuyor ku van malumattan çend cihanda ku nüvisanda be cihek jeketiye de cihedin maya. Beli Kur'an'a me haftan Kur'an'a destxet a Mahmud Berenkehani niye kure İbrahim Bege'ye yani ev Kur'an şahsiye ev Kur'an bıxatı nesakhi hatiye nüvisandın nakış yu xamlandın jera ne hatiye çekirin destpeki ve çarşuva bıxatı sor jibur rupelan hatiye çekirin Dinav rezan da jüyen sor jera hatine çekirin daviya ayetan ne hatine kuya kirin ev jid sala 1267 yani 1800 zayini da Mahmud Berenkehani Berenkehani kure İbrahim Bege nüvisandiye o destxat aviye daviya ve da nüvisandiye kudu be vakti xwada ji vakfa Amêra hatiye vakıf kirin. Yani vakfekî gelemperî ra hatiye vakıf kirin. Li pişta dibêjim Mahmud nivîsandiye ku wî vê vakfê vakıf kiriye ji Hacî Ağa re vakıf kiriye. Yani pêşî ji Amêra pişra em bêjin dixuye ku puşman biye kesekî navî Hacî Ağa vakıf kiriye. Yani nezrê kiriye. Davî da hinek şer mêrê Farîsî ew kirine û ev Qur'an jî Sêda Şeyh Mehmûdê Baneyî ku me behs kir û pêşkêşê İbrahîmê bavê wî li Banê me labûye Qur'anê pêşkêşî kiye. Ew jî pêşkêşê kurê xwe bi awayê hatine heta niha geçînen ha. Geçîne dewra me. Belê Qur'ana me heftan ne me behsa kir pardon heştan. Belê Qur'ana heştan ev jî Qur'aneke destxet a
Ahmed Herşeliye. Bu binin gerek babaki xoşik u em bêjin sanatek hecat de hatiye bikaranîn. Tenê em bêjin Qur'ana destxet tenê em bêjin ew sanatê ku sanatê têda bikaranîn jî em bawekî vekî dibînin. Dibe ev Qur'ana destxet cildeke wê ya ji çermê qehweyî heye. Bi xetê nesex, ev jî bi xetê nesex hatiye nivîsandin. û di sala 1868 da hatiye nivîsandin. Pîvana wê jî beraya wî 25 santîme, dirêjeya wî 40. Yani 40 û 25 santîme. Ev hinek mezintir e. Di kitêbxaneya Şeyh Mehmûdê Eşedî de ye. Yani ev Qur'ana han a destxet ku em behs dikin di kitêbxaneya Şeyh Mehmûdê Eşedî de ye. Dibe Qur'an gelek ji hevdû ketiye û dilopan lê daye û dawiya wê nekifşe. Dixuye ku hinek jê ketiye zêrkevtî naxşandin têde hani naxşandin di ewan da tune tu em ê derdorê de heye lê di nav evê bixwe da tune. û li gor wê pênaseyê Ehmedê Kurê Şeyh Mehmûdê Kurê Şeyh Mihemed Saîdê Herşelî Rûja şemiyê ya Remezana sala 1285 ku dibe kanûna pêşî 1867 zayînî di mizgefta kesne zanê de nivîsandiye wê. Belê. Yani sala wî cên nivîsandina wî em bêjin sala nivîsandina wî em ji me re çi dibe bi kîjê em bêjin destxetê bi kîjê xetê hatiye nivîsandin ev malumatê hanê hêja dibir deme. Qur'ana me nihan Qur'ana destxet a Kurê İsmaîl e. Em ê biçê leskin çünkü piştê me bernameke din heye. Belê pîvana wê Qur'ana destxet jî 21 û 14 santîme. Dixuye ku bi hecm hinek ewtir e, hinek biçûktir e. Bi xetê ev jî bi xetê nesexê hatiye nivîsandin. Destpêk û dawiya wê ev jî mixabil nemaye. û îca rûja şemiya destpêka meha Zilqedeya sala 1285 yani meha sibata sala 1869 hatiye nivîsandin. û ev Qur'ana pîroz bi xetê Seydaya Kurê İsmaîl e di sala ku me behs 1285 da ya nivîsandiye ji alî Rehmet û Mihemed Heyderî ve ji bo Mehemedê Kurê Mehmûd Heykelî li mela Mehmed Emîn Begê îmamê gundê Kanîsfûdê yan jî Kanîspîke yê girêdayê Dîwan Dereyê bi gayekî golûkek ve hatine hediyekirin. Ya Qur'an tenê ne em bêjin ev jî tiştekî mühim e yani bi gav û golûkekî ve jî em bêjin ev Qur'an em bêjin wek hediye wek yadîgar hatiye dayîn. Belê ev em ji wî jî derbas bûn tiştek ku pêwîst bû agadarî pêwîst û me li ser wê Qur'ana destxet dan. Ewa Qur'ana destxeta dehan ew jî Qur'ana destxet a Ebulqasîmê Hüseynî ye. Yani ew Qur'an ya wî kesê ye, cihayî wî kesê ve hatiye nivîsandin. Ev jî dibe Qur'anekî gelek hêja ye û di wextê xwe da ket û eziyetekî zêde lê hatiye dayîn. Nivîskarê wê şiyana huneriya xwe têda bikar aniye lê diyar e baş nehatiye hildan qîmetekî zêde pê bi parastina wê nehatiye dayîn. Ji ber wê şerpeze bûye û pîvana wê ev Qur'an wek hecm hinek biçûktir e 12 û 7.5 yani dirêjeya wî 12 û beraya wî 7 santîme. Ja dibe li gor pênaseya di pêşengehê de jê re hatiye nivîsandin ev destxet bi xetê
Abdülkasım Hüseyniye. Böyle vakıma jürici bahs kir. Jber veji em bejin binavi bir kesi. Yani Kur'an'a desthat abi kesi em bejin ettenat kirin. O Kur'an'a me yazdahan jera Kur'an'a Rusan tegutin. Eca jibu çi Kur'an'a Rusan de şere cihane yekem da Rus êrişê başûrê Rojhilatê Kurdistanê dikin li gundekî û gundî lê dilerin ku êrişeke xurt tê aciz bin Qur'anê dibên ka belkî baweriya wan em bêjin İslamî nebêjî beheqa bawerekî wan heye Qur'anê digirine destê xwe dişne pîşa wan û bihêvîne ku em bêjin wan bidene xatirî vê Qur'anê û em bêjin wan nehêşînin êrişê wan nekin lê mixabin ew tam tersî wî çêdibe û ew Qur'an ji dene be şûran û êca ev Qur'an bi wê halê jî hatiye parastin ji ber wê jî kesê ku li ser vê Qur'anê em bêjin lêkolîn kirine yan jî xebat kirine li ser navê Qur'ana Rusî lêkirine wek me got wê pîvana wê 24 û 15 santîme rûpera yekem nemaye rûperê dê jî em bêjin hemû ser û bin bûne û îca wek me çîroka wî jî behs kir ku malûmatên zêde dibe çarçoba zêrînî ji bo rûperan cû ji bo rêzan hatine çêkirin dawiya ayetan bi giroveriyekê zêrînî hatine cêkirin çar gûşeke çik a kenardirêj a spehî nexişkirî ji bo destpêka suretan hatiye çêkirin û navê suretan bi hibra zêrînî têde hatiye nivîsandin nîşana beşkirina cizm û hizban kiriye nav û gul û giyayên spehî û belê agadariya li ser wê jî em bêjin ew qat em bêjin bese êca Qur'ana dazdahan navê wê jî Qur'ana Şeyh Hesenê Mewlana ye Şeyh Hesenê Mewlana di sala 1632 da hatiye dinê û 1732 da em bêjin kûça dawiyê kiriye çûka rehmetê ev jî yek ji wan Qur'anên hêja ye û ji destxetê Kurdistanê ye yani destxetê kesên Kurdistanê ye Şeyh Hesenê Mewlana ava qîmetekî zêde lê daye di hecmeke mezin de hatiye nivîsandin pîvana wê beraya wê çil û dilêja wê 6 santîme net Qur'aneke hecma wê gelek mezin e û dibe 1918 rûpel e û di her rûpelê da 10 rêz hene û giranahiya wî dibe 16 kîlo e yani em bêjin bi hecmeke mezin hatiye nivîsandin û di her rûpelê da 10 rêz hene û em bêjin pîvana wî jî wek ku me got dilêja wî 6 û beraya wî jî 40 santîme ev bi xetê Resulê kurê Yehyayê kurê Zekeriya ye yani bi kesê ew nivîsandiye wî ev Qur'an ji Şeyh Hesenê Mewlana wek ku me jûrê Mewlana ava ve nivîsandiye û bi navê vî kesê jî ev Qur'an tê nasîn vêca xusûsiyeteke din a vê Qur'anê heye û bi heft qiraatên yani Qur'an em zanin ku kesek ku di vî warê da xwe agahdarin bi qiraatan tê xwendin yani qiraat çi ye em bêjin şeddê wan meddê wan bu awakî ew em bêjin têm bikaranîn û tabî bijara me ne wek lê bi heft qiraatan hatiye nivîsandin yani bi işaretê wisan hatiye nivîsandin ku ew kesê ku şarazayê xwendinê bi
dikare bi heft alîkare wî kesê dike ku vê Qur'anê bi heft qira'atan bikare bixwîne. Belê ev jî du sala 1715 da hatiye nivîsandin. Dixuye ku ev êpê kevne. Ewa me 13 Qur'ana me li Necrê tewîleyî ye. Em tewîle zanin, tewîle piştê Nêhriyê heta bi Nêhriyê ra yek ji wan navendên terîqeta Neqşîbendî bûye. Ew tewîle li Başûrê Kurdistanê ye. Em ji Nêrî jî li Bakurê Kurdistanê. Yani di nav xelîfeyê Mevlana Xalid da em bêjin çar xelîfene lê du kes ji wan yek Seyyid Tahir Nêrî yek Şeyx Siraceddînê Tewîleyî û xelîfeyên herî bi nav û deng bîne ve ev Qur'ana destxet jî ji me li Necrê Tewîleyî ra hatiye nivîsandin. Ev jî yek ji wan Qur'anên destxet a Kurdistanê ya kevne destpêk nehatiye nexişkirin bi xetekî xweşxwîn ya di navbera Nesex û Selesê de hatiye nivîsandin. Yani bi xetekî wisa hatiye nivîsandin ne Nesex e ne jî Seles e. Di navbera wan xetan da bi xetekî nivîsandiye. Dawiya ayetan bi giroveriyeke biçûk a sor nîşan daye. Her wiha nîşanên tecwîdê jî bi hibra sor nivîsandiye. Ji rexan ve jî beşkirina cüz û hizban bi eynî awayî ye. Belê afan. Belê Qur'ana me a dawî û ku ebî ji wêneyê wî di destê me de heye Qur'ana destxetê din yê siyagûyêzî ye. Yani Qur'anên destxet dixuye ku gelek Qur'anên destxet ên siyagûyêzî hebin. Ev jî yek ji wan Qur'anan e ku aîdê nebêjin siyagûyêzî ye ve kevne dibe û dirya ye yani baş nehatiye parastin. Hatiye pînekirin yani em cilt wek binî belkî hatine hinek jî hev ketiye xetê Seydayê Mele Ehmedê Paşberdî baneyî ye. Yani ji aliyê vî Seydayê Mele Ehmedê Paşberdî baneyî di sala 1805 dudiya da vê Qur'anê nivîsandiye. Bi xetekî Nesex yê navendî hatiye nivîsandin. Belê. Yê ku wêne di destê me de hene evin Qur'anekî din jî dibe li bir bi hezkî Seydayê Mehmed Alî Qaradağî dibe Qur'ana destxet ya Mehmed El-Cedîd. Yani ew wek destan de heye lê wek wêne ew nekiriye. Belê em bi vî awayê hatine ew dawiya bernameya xwe û tiştê ku em li ser van Qur'anên destxet em bêjin bînerê xwe yê hêja agadar bikin û ev qase hêvîdarim wext jî ez barim çend deqe maye ne wisa kek Mirza? Çend deqekî me heye. Deqekî me maye mamoste. Deqekî me maye. Belê. Bername qediya tenê ez dixwazim wek anûnsa bernameya din bikim. Berê keremke. Em bernameya bê li ser mijareke gelek hêja bisekinin. Em ê tabloyên mînyatür ên şerefnameyê ku ji aliyê insanê qedir bilind hêja û ez rêz bi hurmet wî bikartînim Mîr Şerefxan ve ku em bêjin hatine çêkirin. Em ê bi wan tabloyên mînyatür dîroka wan û em bêjin naveroka wan û bi kurtî em bêjin bi bînerên çarpên medyaya ra bidane parvekirin. Hêvîdarim ku anheda bawekî bêsebir hêvî bin ka mîrê me çi senetkar bûne, çi hêja bûne û em ên bi Mîr Şerefxan hêja û bidane îsbatkirin.
پشتی من پروگرامه که و هر دو جی همشری منن هر دو جی نوشته تازه نه از سر برندم و شخصه یعنی و کرده که هم بیجن و چل پیجی 6 ساله که هم بیجن به کردیه و مجلده به از سر برندم بوان او هیوی دنامه که نفشه نو به دیروکا خبرات بن و به پرسپکتیفه که کرد و کردستانی و دنرخینن و معلومات هجات دنامه از جبوان سرکفتن ادخازم جبو بینرین می هیجاجی جبو خبرکاری چارپر مدیای جبو که مرزا حمود کسان و سپاس کم و مالوان آوا و خودی قوت بدوان بله که زیافجی امجی گلکی سپاس جناب تتکن و ام هویا ساغی و سلامتی تخوازن و ام بینره خراجی دبیجن لهویا مبن برنامه مبه بالکشتره ام شرفنامه همه بجه جسری و بوینه ام دست بکن بدنا ناسین ایده چند حلقه دروا بدومه ام دینها نزانن ام هدی پیوا بچن برای برنامه کی دیروکیه برنامه کی برهمن داناسینا برهمن کردیه که گلکی او کدا درباز بنا حتی نه هاتنه کتنه بردست ما اکو هاتنه دیتن خودی جوان راضی به اکو وانا دیتنه و پیش حتی ایرو آنینه و نهاجی دانه بردست کو امتکارن وانا ببینن و بخوینن و معلومات جی بگیرن حتی برنامه کیدن ام جبو و ساغی سلامتی تخوازن و گلک سپاس بو حوالی می رجیجی که و ساعته که بمرانه و ام دبیجن بمینن دخیر و خوشیه دا حتی برنامه کیدن بخاطره و سپاس